Ez Bêrîvan Ebdilkerîm im. Ez hevrêz wek bêjî munesiqa pêkhateya Kurd û Êzîdî me di dezgeha GAV de. Ji xwe dezgeha GAV karê wêna bi çalakiyan radibe di bin sîwana tevna civakî de. Ew dixwaze li herêma Cezîrê bi taybet di warê tevna civakî de bi çalakiyên hunerî be, çandî be, di aliyên lidarxistina rûniştin û guftugoyan de dixwaze tim û daîm ew aliyê girêdanê a ku di navbera pêkhateyan de derxî. Ji ber wê ev çalakiya a pêşangehê yek ji çalakiyên ê ku dezgeha gav pê re bû. Ev çalakî ez karim bêjim herî kêm serê 10 rojan hazirî jê re hate kirin. Ji xwe wek destnîşan jê re jî ev navenda Hemed Şêxo a çand û hunerê bû. Me têkilî bi herî kêm 20 ev karhêner mewahib bi erebî jê re dibêjin ê wênegir, wênekêş ê ku di vî karî de kar dikin. Ev kesana jî ji xwe hem ji Qamişlo ne, ji Hesekê ne, ji Dêrikê ne, ji Amûdê ne, ji Serêkaniyê jî bi me re hebûn. Yanî ew kesê ku li Cezîrê jiyan dikin bê cudahî me têkilî bi wan re kir. Tiştê ku me dikarîbû me ew anîn. Ji xwe di nav wan de Kurd hene, Ereb hene, Siryanî jî hene. Hemû beşdar bûn. Hin beşdarên me jî ji dervî Cezîrê aniha derketine lê wek bêjî berhemê xwe ji me re rê kirin. Pêşangeha me ji xwe çalakiyeke ku em dixwazin di riya berhemên wan de ew nîşaneyên civakî, ew kultur û turasa her pêkhateyekî di riya van berheman de bê derxistin. Yanî çi em bêjin meselen keçeke Kurd bi cilên Kurdî be ya Ereb bi kar Ereb godikê yan Suryan bi nîşaneya a tiştekî olî be. Yanî di her warê her pêkhateyan de me dixwest em vî karî nû derxînin. Ji xwe ji wekî wêne wekî nîgar ê ku hatin komkirin û li vê pêşangehê hatine raxistin ne kêmî 60 in. Dikare bêjî serê 20 wêne ne sûret e. Serê 20 ê foto ne hatine girtin û serê 20 wan jî yê wekî nexşe bi erebî dibê fen teşkîl e. Ji xwe ji bo her yekê jî ew ê aniha mewahib derkevin û wê li her yek li pey a xwe wek bêjî bisekine ji bo mêvanê ku werin jî tu pirs ew ê wan hebin ji wan re pêşkêş bikin. Ji xwe dema pêşangehê ew ê ji du roj bin. Îroj şemî ye. Ew ê ji saet 12 heya heftan be. Sibe jî ew ê saet 11 heya şeşan be. Kesê ku tê de beşdar bibin bi rastî ew ji hemû em bêjin aliyên civakî, tebeqatê civakî ve. Em bêjin belkî kesê ê rewşenbîr ê ku zêde nêzî van kara fehm dikin ew pir bala wan kişand, ew herî zêde wek bêberî dan amadebûna li vê dera. Ji xwe wekî gel jî ew vexwendin ji her kesî re wek bêjî vekirî bû ku bixwazin hazir bibin. Ji bo ku herî kêm meselen bibînin çi ew tiştê ku bê duwarê civaka wan de di tevna wan de derdixînim. Ji xwe ana li vê derê armancek me yê dijî ji derxistina wê hebû. Yanî em bêjin tim û daîm kesê karhêner ê mewhib heye, ew kesê han belkî zêde ew astengî jêr tune ye ku wek bê pêşangehekê veke wêneyê xwe raxîne û gel bibîn. Lê îro ro li cem e kesin hene ê ku biçûk in. Yanî karhênerê biçûk ê destpêkê ye. Tamam? Lê zêde kes ew pişta wî tune ye ku jê re vê wek bêberhama wî derxîn. Ev yek ji armancê me bû ku em alîkariyê bi van kesên wilo jêr bikin, wan bigihînin hev û paşê çi ew tiştê ku ji wan re gerek jî em pêşkêşî wan bikin. Ana wekî wêne û nexşe demê ku em li wan dinêrin belkî wekî gel em bibîn tiştekî pir normal. Lê bi rastî demê ku mirov tê û li ser disekine wek bêjî naveroka wê fêm dike, bi rastî ev aliyek ji aliyên parastina nirxê civaka her gelekî bû. Yani em bêjin Kurd, Ereb, Suryan. Herî kêm meselen mînak jê re tiştê ku ana em dibînin. Em bînin ser mesela kultur, em bêjin kevneşopî, çi tiştên girêdayî kîjan civakê hebe, van hunermendan di wêneyên xwe de û di berhemê xwe de derxistin. Ji ber wê ji berê de demê ku ev wêne li ser daran, li ser keviran dihatin nexşekirin, ku pê bi demê re hat pêşxistin heta ku giya vê astê. Yek ji alavên parastina ziman û têkiliyên civakî û tevna a civakî giştî a hemî gelan. Navê min Rîm Omer Mensûr, Elamî me, karê ragihandinê. Îro me hatine me muşareke bi mareta sureta kiriye. Bi xwe maret ji bo resim û sureta ye. Fikra maretê gelekî xweşik e. Dehm ji me re yanî. Dehm ji ê musewirê, ji ê ressam re, kesê ke mewahibî hebin dehm gelekî ji wan re baş e. Me muşareke kir bi suretekê bi folklora kurdî yanî. Seqafeta Kurda û çekê wan me sureta lewheyê derxist. Ew lewhe jî ji keça Kurd re ye, çekê Kurdî re ne. Ew bi xwe Kurd e bes em bêjin cayîna Rûsî û bavê Kurmanc e. Çekê Kurdî lê ne. Min sê çar lewhe ji wan şand qedimand. Wana vê neqand yanî a herî em bêjin bala wa kişand vê lewhê qedimandin. Wê lewhê xtiyar kirin. Şixulê 4-5 sûret min qedimand. Wek van mearetê ku li Rojava çêdibin demek ji me re wek min got bes dîsa jî mulahezatên ji me re tên neqid meselen hevalên hene ji me re bên ev sûret ev zawî ba ev leqte ba ev e'dedatê şaş in fe mulahezat ji me re fêde dibe û em sûretê xêrî xwe jî dinerin. Yanî dibi texziyê beseriyê ji me re. Em sûretê wan dinerin uslûbê misewirê me li wê dekê yanî demek ji her du aliyayê ji me re jî û ji xêrî me re.